Belê, hikûmeta Amerîkayê têkiliyê di navbera Dîmeşq û Hêzên Sûriya Demokratîk de çawa dinirxîne? Pirsa duduwa jî Wezîrê Derve Rubio ragihandibû ku xweseriya Kurdan stûnek e ji bo nêzîkatiya Amerîkayê li hemberî Iraqê. Gelo helwesta Amerîkayê derbarê egera xweseriyeke Kurdan li Sûriyê çi ye? Baş e, ez ê bi awayekî berevajî bersivê bidim. Nerîna min li ser têkiliya di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de ew e ku hikûmeta Sûriyê bi kelecaneke bê hempa hewl daye ku Hesedê bîne nav çarçoveya ku me behs kir, yek welat, yek netew, yek artêş, yek hikûmet. Derbarê hûrgiliyên ku ev yek çawa were kirin, ez bawer dikim ku hikûmeta Sûriyê di nîşandana dilfirehiya xwe de ji bo dîtina rêyeke lihevanîna wan berjewendiyan pir baş û zelal bûye. Bi eşkereyî bêjim, li gorî min Hesedê di qebûlkirin û danûstandin û pêşveçûna ber bi vî alî ve hêdî bûye. Şîreta min ji bo wan ew e ku vê pêvajoyê lez bikin, tenê yek rê heye û ew rê jî Şam e. Peyam ev e. Wezîr Rubio dema behsa xweserî û serweriyê dike, mebesta wî ew e ku Iraq neteweyek e, Sûriye jî neteweyek e. Kurd civakeke bêhempa, hêja û bedew in di nav wan netewan de. Ez bawer nakim ku mebesta wî Kurdistaneke serbixwe be. Ew dibêje divê rêz li hemû wan çandan, hemû wan bîranînan bê girtin, ziman, çand, gel û perwerdeya wan. Ev yek gelekî girîng e. Ez bawer dikim ku hikûmeta Sûriyê jî heman tiştî hîs dike. Zehmetî ew e ku li hemû van welatan em fêr bûn ku federalîzm kar nake. Hûn nikarin di nav neteweyeke serbixwe de xwedî dewleteke serbixwe yên ne netewî bin. Ji ber vê yekê ev tenê demê dixwaze heta ku her kes vê yekê fêm bike. Bi taybetî piştî van hemû salên çalakiyên hovene yên ku Sûriyê tê re derbas bûye. Ji bo adaptasyon tenê dem pêwîst e, lê dema me diqede. Cîhan bi lez diguhere. Herêm pir zû dimeşe. Binêrin di sê hefteyên borî de çi qewimî. Tiştekî ecêb e. Loma jî derfet niha ye ji bo Sûriyê. Derfet niha ye. Cîhan dixwaze alîkariyê bike. Her kes bi temamî pêwîst e em tenê ji ber xwe herin. Pêwîst e em hemû dev ji tiştekî berdin û bigihîn vê encamê. Yek netew, yek gel, yek artêş û yek Sûriye.